te bûm Geriye li ser çavê te bûm Tik tika. Babê Riyaz digel derdê xerîbiyê û dûrketin ji cih û waran, jiyana di nava kempê de zêdetir han daye hunerî bi têlên saza xwe digel awaz û dengê xwe wê valatiyê pir biket ku di naxê xwe de aram bibît. Ma wê zêdetirî 13 salan e ew li kempa Domîz li Duhokê jiyanê diket. Kurdê Sûriya ye, ji devera Dêrikê ye. Serdemê gencatiyê û heta nûke ew berdewam e li ser strangotinê. Ez dila hew bêgirim Ez ê herim ji vî warî. Hunerê de Xwedê dikarim bêjî zêdeyî 40 sala ye. Zêdeyî 40 sala lê min istimrar nedikir. Netîca şol û çola û em çûn Şamê û ma Şamê min huner nebir serî yanî. Hîwata min gelkî hebî. Evînî li min heram bê ez dila hew bigirim. Ez ê herim ji vî warî. Babê Riyaz çendîn stran bi peyv û awazên xwe danîne, car car joreka berteng ve û bi dehan kaxeta li derdorên xwe kom diketin û dest bi strangotinê diket, wekû ew dibêjît derdê eşqê û xerîbiyê ew gelek êşandiye. Neka seringê xwe biseknêm, neka bînêm va guêliya we, neka bêjêm li ser piya. Belê ez û xwe dinivîsim. Teqrîben heft heşt stran min çêkirine. Ez xwe dinivîsim û ji pey va awazê min in jî. Û ez jê gelek hunermenda jî dibêjim, nama ê xwe tenê. Min ê bavê Şikrî dîta ser benderê delal. Nava kempê de ew digere, lê herdem saza wî dest daye, çaverêyî wê rojê diketin ku ahengekê li Dêrika Hemo beşdar bîtin li ser vegeriyana Kurdên Sûriya bo ser cih û warên xwe û vê çendê bi dor nabînît. Kawa Omer Dengê Emrîka, Duhok. Feyde nake çi qaş bo te ez bikim hewar çi qaş bo te ez bikim hewar.